شورشا سوریه درباسی سالا خویا ششان بویه. نه رژیما سوریه هلوشیا و نه جی شورش بداوی هات. و جبر درێژکردن و گوربوونا شەر و پەفچوونان و ئالۆزبوونا کریزا سووریە ڕۆژ بگشتی خراپ بوویە. ئێدی وڵاتی بە هەر شێوەیەکی هەوڵا بەدەستخستنا پێدیوی و پێویستیên ژیانە خۆ dikin. Li devera Rîstinê ya gundewar parêzgeha Hemsê ya Rojavayê Sûriyê û ji ber dorpêç û bihabûna nirxê sotemeniyê û bihatina werzê zivistanê welatî berê xwe didin jêkirina daran û ew yek jî li gorî encûmena xwecihî ya Rîstinê bûye cihê matirsiya bicîbûna biyabanbûnê. Navçeya me li Rîstenê ya gundewarê Baturê Hemsê rastî metirsiyeke mezin tê. Metirsiya biyabanbûnê ku li navçeyê berferehtir dibe ew yek ji ber bilindbûna nirxê sûtemeniyê û tunebûna wê bi şêweyekî mezin li navçeyê. Ji bo wê yekê xelkê berê xwe dan birîna daran, dat û germbûnê zivistanê dabîn bikin û hesantirîn pêdiviyên jiyana xwe jî dabîn bikin. Em bang li aliyên peywendîdar li bajarê Rîstenê dikin ku piştevaniya me ji bo projeyna çandiniyê bikin. Daristan û park li navçeya me bê dar mane. Lûşîna wan tu dar nehatine çandin. Diyardeya birîna daran li vê navçeyê bêhtir bûye û xem û kulên welatiyan ku bikaribin rêjeyeke bêhtir ji êzingan peyda bikin. Kargehên daran li vê navçeyê êdî tenê bi parçekirina daran ve mijûlin. Em li vir bi darên çêkirî mijûl bûn. Li vir kargeheke dardaşiyê hebû. Me bêhtirî 200 ton êzing li vir şewitandine. Me dar ji bo mobîliyan çê dikir. Niha karê me ew e ku em êzingan ji zeviyan bênin û bifroşin xelkê. Pêşesazî, mêşesazî bi carekî nemaye. Pêdiviyên xelkê yên sereke êzingin. Me kîloa êzingan bi nîv lêreyî dikirî û bi $2 difroşt. Weke kirêya karker û veguhestin û meguhestin. Niha kîloa darên behîva bi 100 lêreyî ye, darên din bi 120 û heyab 70 û 60 lêreyî jî. Ne darên gihayî û ne yên biçûk li vê navçeyê nemane. Her corê daran ji bo peydakirina germa zivistanê tê birîn. Bi bihabûna nirxê sûtemenî û êzingan, xelk vegeran jêkirina daran li zeviyên xwe. Darên gihayî û yên biçûk jî. Di vê rewşê de êdî em ê bi darên gihayî bimînin. Weke zeytûn, behîv û xox, nêzik wê li vir biyabanbûn rû bide. Bi hemû watayek gotinê. Jêkirina daran û matirsiya durustbûna biyabanbûnê yek jê matirsî û encamên alozbûna krîza Sûriyê ye û ji bilî wê yekê jî li hin deverên din yên Sûriyê ne tenê dar lê belku bajar bi timamî hatine ji nav birin û êdî zevî bê dar û bê mirov mane.